ایرو لپارێزگەها حەسەکێ ئانکو ناوچەیە جزیرە ڕۆژاوای کوردستانê هەروەها باژارê کوبانê هەلبژارتنên پەرلەمانتۆیا سووریê têne birêvebirin. Hejmareke partiyên siyasî van hilbijartinan baykot dikin. Hetenha çar perlemantarên Kurd di nava perlemanê de cihê xwe misoger kirine. Perlemantoya Sûriye bi giştî ji 210 kursiyan pêk tê. Ji van 210 kursiyan 140 kursî bi hilbijartineke sînordar têne destnîşan kirin. Heftê kursiyên mayî ji aliyê Serokê Qonaxa Veguhêziya Sûriye Ehmed Şerع ve têne destnîşan kirin ku ew ê navan teyîn bike. Hetenha 126 kursî hatine yekalî kirin, 14 kursî mane ku îro ji bo yekalîkirina 11 kursiyan hilbijartin dê li navçeya Cizîrê û Kubanê birêve biçe. Li Kubanê 2 kursî hene ku daliyê îdarî de ser bi parêzgeha Helebê ve ye. Herwiha li parêzgeha Hesekê hilbijartin li van baznayan tê kirin. Li Hesekê Qamişlo dêrikê ku bi giştî dike 9 kursî. Li gel wê kursiya serêkaniyê ku di meha cotmehê de yekalî bûye. Ji ber ku pişka parêzgeha Hesekê bi giştî li parlamentoyê 10 kursî ne. Îro li sînorê parêzgeha Hesekê li sê baznayên mayî rikaberî li ser van kursiyan tê kirin. Li baznaya Hesekê bixwe rikaberî li ser 3 kursiyan e. Li baznaya Qamişlo li ser 4 kursiyan, li baznaya Dêrikê li ser 2 kursiyan ku 2 berbijêr bi tenê hene li Dêrikê, yek ji wan Kurd e, yek jî Ereb e. Bi dawîkirina vê proseyê dimîne parêzgeha Swêda ku ew jî xwedî 3 kursî ne. Hetenha çarenivîsa van kursiyan û vê parêzgehê nediyar e ji ber ku durzî li parêzgeha Swêda dibêjin ku em xweseriyekê dixwazin û naxwazin ser bi hikûmeta Şamê vebin. Lewma hetenha te hilbijartinek li wê parêzgehê nehatiye kirin. Ew ê ku hete niha yekalî bûye di nava Perlemana Sûriyê de ji wan 126 kursiyên ku yekalî bûne tenê 4 perlemantarên Kurd hene ku cihê xwe li nava perlemantoyê digirin. Ew jî Rengîn Ebdo ku li Efrînê ye, Mihemed Sîdo ew jî li ser baznaya Efrînê, Saîd Şêxzada ew jî li ser baznaya Efrînê. Yani 3 perlemantarên Kurd li Efrînê cihê xwe di nava parêzgeha Helebê de digirin di Perlemana Sûriyê de. Li gel Umer Gerîbû ku ji navçeya Sfêra ye ser bi Dêrhafirê ku ew jî di aliyê îdarî de li ser parêzgeha Helebê ve ye. Wate 4 perlemantar li Helebê Kurdin. Çavdêr balê dikişînin ser wê yekê ku eger Kurd li Kubanê îro 2 kursiyan bi dest bixin, li herêma Cizîrê 4 kursiyan bi dest bixin, lê bi giştî hejmara kursiyên Kurdan li perlemantoyê bibin 10 kursî. Ev di demekê de ye ku gelek rexne li vê rêjeyê têne girtin ji ber ku tê gotin ku li gorî nüfûs û xebata Kurdan mafê wan e ku zêdetirî 40 kursî di nava Perlemantoya Sûriyê de hebin. Lê tenê 10 kursî ji koma yani 160 kursiyan ji ber ku hîna heftê kursî mane weke min ameje pêkirî divê şerع bixwe biryara damezrandinê bide ya wan perlemantarên ku dê cihê xwe li van heftê kursiyan bigire. Gelo ka dê nava van heftê perlemantarên ku şerع navê wan diyar dike çend Kurd tê de bin, ev yek nexuya ye. Lê ewa ku diyar e tenê 4 perlemantarên Kurd heta vê kelîkê hebûna xwe li Perlemana Sûriyê misoger kirine. Îro demijmêr 8 wate piştî 33 xulekên din dê proseya dengdanê li Hesekê û Qamişloyê dest pê bike. Lê ev dengdan weke min gotî dengdaneke giştî nîne, tenê hejmareke sînordar e ku jê re dibêjin komîteyên helbijêr dê biçin û dengê xwe ji bo kursiyên bajar û baznayê xwe bidin. Proseya dengdanê heta demijmêr 12 nîvroye, piştî demijmêr 12 dê encamên destpêkê bêne ragihandin.